Silav roj baş, îro cejna Remezanê ye, sibê jî Newroz e. Bi vê wesîle em her du cejnan jî li we hemiyan pîroz dikin. Em hema dest bi nûçiyan dikin, pêşî em cih bidin beyanata Mazlûm Abdî ya di derbarê cejnê de. Mazlûm Abdî, fermandarê giştî Hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê bi peyamekî li ser platforma xwe ya X'ê cejna malbatên şehîdan ya Neteweya İslamê yani qewmê İslamê bi temamî pîroz kir. Mazlûm Abdî di peyama xwe de dibêje cejna Remezanê li gelê Sûriyê li malbatê şehîdan malbatên kesên ku dîl hatine girtin ji bo tevahî qewmê İslamê pîroz be di vê cejnê re em fedakariyên we ên mezin pîroz dikin soza xwe em nû dikin rêwîtiya ber bê Sûriyeyekê aştî û rûmetê ve didomînin Sûriyeyeke ku heq û mafê pêkhateyên xwe bi destûrî misoger bike azadî edaletê ji bo hemû welatiyên xwe garantî bike em Sûriyeyekê wisa hêvî dikin dibêje Mazlûm Abdî. Em vê sibê rêvebirekî din yê Îranê hat kuştin hevano ev jî Elî Naînî Mihemed Elî Naînî hat kuştin berdevkê artêşa Îranê bû yani berdevkê Supayê Pastaran ya Îranê Mihemed Elî Naînî di êrişa Amerîka İsraîlê de hat kuştin li gorî ajansa nûçiyan ya Tesnîmê ev jî ajanseke nîv fermî ye nûçiya Xwespartiya Daxuyaniya Supayê Pastaran Mihemed Elî Naînî vê sibê di êrişa Amerîka İsraîlê de hat kuştin. Di derbarê detayên êrişê de agahî nehatin parvekirin li gorî nûçeyê Naînî vê sibê hatiye kuştin. Mihemed Elî Naînî beriya ku were kuştin ji rojnameya Îranê re. İran herê dibêje dema ku dijmin nema û ev şer biqede yani heta dawî em ê şer bikin gotibû lê dawiya xwe anî ya rêvebirên Îranê nemane. Ev jî hevano encama êrişa doye mejwara ragihandibû li Nînova li Îraqê her wiha li Bexdayê du baregehên heştê şehbî hatin bombebaran kirin do heta niha herî kêm 6 çekdarên heştê şehbî hatine kuştin her çi qasî destê heştê şehbî bibêje zirarê canî tune jî yani kuştiyê xwe înkar bike jî serokê rêxistina Bedrê Hadî Amîrî beyan kir ku di êrişan de zêdetirê 6 çekdarê wan hatine kuştin. Sekreterê giştî ya rêxistina Bedrî Hadî Amîrî Amerîka û İsraîl bi van êrişan tewanbar kir daxwaz ji parlamentoya Iraqê kir daxwaz ji hikûmet û wezîrê karê derveyî Iraqê kir rê li ber van êrişan bigirin yani rê nedin ku Amerîka İsraîl êrişê ser hêzên heştê şehbî bike. Hadî Amîrî got di encama êrişan de zêdetirî 6 kes hatine kuştin bi qasî 100 kes jî birîndar bûne. Ev êrişên do bû vê sibê jî hin êriş çêbûn lê Îraq xwedî li heştê şehbî derdikeve dibe ew li ser erka xwe ne wezîfeya xwe pêktînin û di vê çarçovê de. Niha şerê li hember Îranê weke xwe namîne ew ê gur bibe ew ê pêşkeve beyanata Donald Trump heye ya Pentagonê heye Amerîka keştiyên nû yê şer dişîne herêmê xuya ye di demên pêşme de êdî ne tenê balafirên şer û mûşek û füze wê helîkopterên şer jî bikevin devrê lê heta niha îşaretê ku Amerîka eskerê xwe bişîne ji bo şerê bejayî tune ye. Ev îşaret tune ye. Donald Trump do gotû eger em eskerê xwe bişînin jî em ê pêş ta îlan nekin. Em ê bawekî dizî bişînin ji ber meseleyên îstixbaratî. Pentagonê ferman da ku sê keştiyên nû yê şer bi qasî 2024 eskerên hêzên deryayî yên Amerîkî derbasî rojhilata navîn bibin. Li gorî raporên medyayan sê keştiyên şer yên Amerîkayê yên ku 2024 leşkerên Yekîneya Sî û Yekê ya Marînê yani hêzên deryayî ne ew hildikirin nava xwe hefteya pêşiya me wê bigêjin herêmê. Çûna van keştiyan wê şer gur bike, şer mezin bike. Keştiya sereke ya bihêzê jê re dibêjin USS Tripoli. Ew wekî yekê ji keştiyên herî pêşketî ye, keştiyekî êrişkarî Amerîkayî ye
وەکی balafirhilgirêkî biçûk jî hûn dikarin bibînin. Berpirsên eskeriyên Amerîkî beyan dikin ku ew hêzên nû derfetan zêdetir didin destê Donald Trump da ku çûn û hatina keştiyên petrolhilgir biparêze. Çavdêr behsa du îtîmalan dikin ji Ewropê ve şer ber bi ku derê ve biçe. Ev her du îtîmal çi ne hevan binêrin. Parastina peravan. Bi cihîkirina hêzên deryayî ya li ser peravên Îranê yan jî giravên nava Kendavê da ku rêlber danîna mayînên deryayî ya ji aliyê Tehranê wervegirtin. Ev tengava Hormuzê hûn zanin binêwî tijî mayîn in. Niha Amerîka dixwaze van peravan biparêze ji bo ku qet nebe ji Ewropê ve mayîn neyne danîn di binê deryayê de li hember keştiyan û Amerîka dixwaze keştiyên çûn hatine biparêze. Lê eger kontrola van mayînan di destê Îranê de be ji xwe destî wî de ye tu keştiyekî nikare derbas be çünkü İran dema ku pêlê bike mayîn teqe. Gelo hêz û quweta Amerîkayê heye karibe kontrola van mayînan bi dest bixe. Ya din kontrolkirina girava Xarkêye çavderên siyasî pispor dibêjin li şûna wêrankirina bi temamî ya binesaziya petrola Îranê ya li wê giravê ji bo Washingtonê vebijêrka herî baş ew e bikaribe rêya hêzên bejayî kontrol bike. Yani kontrolkirina rêya hêzên bejayî. Niha bi salan ew dem bigire heta ku ji nû ve were avakirin ev eger xirab bibe ev kontrolkirina girava Xarkê yani binesaziya petrola Îranê ya li ser vê giravê eger bi temamî were xirabkirin ji nû ve avakirina wê salan digire. Ji ber vê yekê niyeta Amerîkayê ku bi temamî hilweşîne tune ye dixwaze kontrola wê derê bi dest bixe. Şer heta niha ji dûr ve dihate kirin lê şer êdî ji vir ve ji Ewropê ve hinekî nêztir bibe. Helîkopterên şer wê bikevin dewrê êdî di şûna füzeyan de wê keştî xwe nêzê Îranê bikin. Helîkopterên Apache wê bikevin dewrê. Şerê ku di destpêkê de tenê bi rêya bombebarana dûravêj bû niha êdî ber bi şerekî nêzîktir ve diçe. Helîkopterên Apache dikevin dewrê. Serfermandarê hêzên hevbeşiyên Amerîkayê General Dan Cain ragihand ku helîkopterên êrişkar yên Apache tevlî şer bûne. Li nava axa Iraqê li milîsê nêzîkê Îranê dixin vê gavê. İhtimal heye de demên pêşme de derbasî Îranê jî bibin. Anha li ser Iraqê di nava şer dane li hember milîsên İranî. Mûşeka hessas heye cara ewle di dîroka şeran de artêşa Amerîkayê füzeyekê bikartîne. Mûşeka êrişa hessas jê re dibêjin bi navê PRSM tê naskirin. Bikar aniye jî. Yani êrî İran ji bo İsraîl û Amerîkayê bûye ciyê ceribandina çek û silahê xwe ku cara yekem e hildiberîne, cara yekem e di pratîkê de bikartîne. İran bûye meydana ceribandina şer, çek û silahan. Armanc ev hedefên bejayî keştiyên şer yên Îranê yên divan benderan de ew ê ji xwe re bike hedef. Mûşeka êrişa hesas du tiştan ji xwe re dike hedef, keştiyên şer yên Îranê û hin hedefên bejayî, baregehên artêşa Îranê ji xwe re dike hedef. Serokê Amerîkayê Donald Trump do çi gotibû ez leşkeran li tu cî bi cî nakim. Lê tiştekî din jî lê gotina xwe zêde kiribû. Eger karekî wisa bikim jî ez ê ji kesekî re nebêjim. Ez ê ji medyayê veşêrim. Di vê naberê de Pentagonê ji bo dabînkirina mesrefên şerê Îranê ji Kongreya Amerîkayê daxwaza bütçeyekê zêde kir. Pentagon dibêje ji bo ku ez bikaribim şerê li hember Îranê hinekî pêş bixim pêdiviya min bi 200 milyar dolar pere heye. Gelo Amerîka amade ye ji bütçeya xwe
200 milyar dolarê nû bixe xizmeta Pentagonê ji bo şerê li hember Îranê. Gelo dewleta Îranê wê tiştekî wenda bike? Ez bi xwe bawer nakim wenda bike. Çima? Çünkü İran ji vî ji encama şerê Îranê, Amerîka ji encama şerê Îranê dikare bütçeya xwe derxe, dikare zerarê xwe davîn bike. Mesela çawa? Doh menûçeyek ji were pêşkêş kiribû. İmaratên Yekbûyî Ereb, İmarat, Kuveyt aniha mecbûr in ji Amerîkayê silah bikirin. Di berdêla 16-17 milyar dolarî de. Amerîkayê ji wan re dijmin çêkir. Ji wan her du re dibêje binêrin. Êdî dijminê we heye. İran êdî li ser we tehdît e. Hûn mecbûr in silah bikirin. Ji Ewropê ve hem İmarat, hem Kuveyt û hem dewletên din mecbûr in ji Amerîkayê çek û silah bikirin ji bo parastina xwe. Bûn xwedî dijmin nedî. Amerîka ji wê derê qezenç dike. Amerîka wextê ku dest dane ser petrola Îranê bi milyaran, bi trilyonan pere dikare qezenç bike, mesrefê vî şerê pir rehet dikare jê derbixe. Qet nexeme Amerîkayê ye. Ka em binêrin dewleta Amerîkayê heqeten bütçeyekî 200 milyar dolarî wê bixe xizmeta Pentagonê, bixe xizmeta Donald Trump yan na. Em zanin hêzên demokrat ê Amerîkayê li diş şerin, dibêjin cem me jî hinekî bihabûn çêbûye, birçîbûn heye, milletê me feqîr e, em nikarin li gorî kêfa İsraîlê bikevin nava şerê li hember Îranê. Nûçeyekê din ya balkêş heye hevano, Netanyahu dibêje, Netanyahu saxa miriye em jî nizanin, ew meseleyekê din e. Piştî daxuyaniya doh ya Netanyahu hê jî pispor derdikevin dibêjin ev dîmen ji alî aqilê çêkirî ve hatiye çêkirin û Netanyahu dibe ku mirî be. Êdî maye ser wan, êdî miriye saxa nizanim ama dibêje ez û Trump em ê rojhilata navîn nexşeyên nû çê bikin. Yani xerîteyê em ji nû ve qêz bikin. Di xerîta wan de Kurdistan heye tune, ez dibêjim qey heye. Niha xerîteyekê nû were xêzkirin. Rojhilata navîn ji nû ve were dîzaynkirin. Bê hebûna Kurdan nemimkün e. Yani muhakkak dibêj Kurdan re dewletekî were pîlankirin. Vaya şert e yani. Dewleta Tirkiye mehkûmê perçebûnê ye çünkü Kurdan nas nake. Xwe weke dewleta Kurdan nabîne. İran jî Sûriye jî. Sûriye aniha meseleyekî heye ye pejê dixwaze entegrê artêşa Sûriye bibe. Yani aniha divê demê de eger hinek din sebir bikin, eger em ev entegrasyon pêk neyê, di demekî pir nedûr da em dibînin ku hikûmeta demkiya Sûriye wê hilweşe wê tiştekî were serê rêveberiya demkiya Sûriye milletê Kurd li Rojavayê Kurdistanê bigêjin xwedî heqê xwe, xwedî mafê xwe. Yani Sûriyeyeke demokratîk tu car nemimkün e bi vê rêveberiyê. Eger dewletekî demokratîk be, ji xwe otomotîkmen heqê xweseriyê dide milletên xwe. Li Almanyayê jî wisa ye, li Ewropayê jî wisa ye, li ku dire dinyayê dibe bila bibe. Dewletekî wextê demokratîk be, ji xwe xweseriyê dide milletên xwe, îcab bike serxwebûnê jî, rê li ber serxwebûnê jî vedike. Çünkü merû çawa bi riza dilê xwe dibe yek, merû bi riza dilê xwe jî dikare ji hev cihê bibe. Yani ev dişibe tiştekî weke zewacê. Merû bi riza dilê xwe milletê Kurd û Ereb bixwazin bi hev re bijîn, bi hev re dijîn. Wextê nexwazin bi hev re najîn. Kes nikare wan mecbûr bike. Kurd û Tirk dikarin bi hev re bijîn. Bi vî şiklî. Nemimkün e. Nabe yani. Serdestî di destê Tirkan de ye, bindestî ê Kurdan e. Bi vî şiklî tim îsyan çê dibe, nerazîbûn çê dibe. Ew zîbîdiyên Tirk ê li Amedê, ê li Colemêrgê, ê li Cizîrê wextê tên paş stûyê zarokê me digirin, ji ber ku tîşortekî bi ala Kurdî li xwe kiriye,
û wextê digirin dibin jiyan bi vî şeklî nabe. Di destûra Tirkiyeyê Kurdistan hebe jî nabe. Ne mümkün e. Divê milletê Kurd bi xwe biryara xwe bide çawa dijî. Qedera xwe bi xwe diyar bike. Vana tiştê mühîm in. Yek ji esasên medeniyetê ye. Ji ber vê yekê dibe em hinekî sebir bikin, yeketiya xwe biparêzin. Newrozên me ê li Ewropayê çima nebûne yek me hêjî fehm nekiriye. Anha sibê li du deverên cuda Newroz tê pîrozkirin. Me bi xwe xwe perçe kiriye. Suçê dijmin tê de tune ye. Li Ewropayê tesîra dewleta Tirkiye tune ye. Me bi xwe xwe kiriye perçe perçe. Li Bakurê Kurdistanê jî, li gelek deveran jî. Halbuki Rêzdar Murat Karayılan doh gotibû. Yani yeketî nebe dawa tiştekî nekin. Eger hûn dawa netewbûnê dikin, dawa mafên netewî dikin, sedî sed devê hûn bibin yek. Yani kilît ev e. Kilîta çareseriyê, kilîta bidestxistina mafên netewîyê Kurda di yekbûnê re derbas dibe. Wekî din rê tune ye. Herin perçe bin. Wextê ku hûn perçe perçe Newroza xwe pîroz bikin, sibê jî ranebin dawa heq nekin. Netanyahu çi dibêje? Xelk Kurdistan çê dike ji me re. Ez ji we re bêjim. Xelk Kurdistan çê dike. Ama em ne xwedî wê mantiqê ne ku bikaribin dewleta xwe birêve bibin, welatê xwe birêve bibin. Ew hişmendî li cem me çê nebiye. Tecrüba me jî tune ye. Tune ye. Yani em nikarin du insana li kileka xwe bigirin. Em herkesî dijmin îlan dikin. Em herkesî ya dewleta me çê be hepsê me wê tijî bin. Ji ber azadiya fikr û raman û nizanim çi. Serokwezîrê İsraîlê Benyamin Netanyahu piştî demekî dirêj derkete pêşberî çapemeniyê di derbarê êrişên ser Îranê de axivî. Netanyahu diyar kir ku şer wê heta ku pêwîst bibe bidome. İddia kir ku hevsengiya Hêza li Rojata Navîn êdî guheriye, yani denge guheriye, mêzîn guheriye. İsraîl ji her demê bihêztir û biqwettir e. İran jî tam berova jî ji her demê qelstir e. Her wiha îddia kir ku wan darbeyên giran li benesaziya pîşesaziyê ya Îranê dane. Pîşesaziya kûçek û sîleh hildiberîne. Benyamin Netanyahu ragihand ku şerê Amerîka İsraîlê yê li gel Îranê ber bi qonaxa dawiyê ve jî diçe. Ew û Trump nexşeya nû ya herêmê amade dikin. Veya gotinek balkêş e. Nexşeyekî nû amade dikin yani xerîteyekî nû xêz dikin. Di vê xerîtê de em hene tune ne. Haya me ji xerîteyê tune ye. Netanyahu diyar kir ku quwet şiyana atomî, mûşekî ya Tehranê êdî nemaye. Di nava rêveberiya Îranê de derzeke kûr çêbîye. Benyamin Netanyahu di konferanseke rojnamegeriyê got, ez wisa dibînim ku ev şer wê jiya ku xelk difikire gelekî zûtir bi dawî bibe, pesnê tekiliyên xwe yên bi Serokê Amerîkayê Donald Trump re da. Ez bawer nakim ku li tu deverekî cîhanê du serkirde, du rêvebir wekî min û Serok Trump di nava hevkariyê de bin. Li hev bikin. Xwedî eynî mantiq bin. Ez wisa dibînim ku ew rêberekî baş e, ez jî hevpeymanê wî me. Dibêje Netanyahu. Serokwezîrê İsraîlê destnîşan kir ku ev hevkarî bûye sedema destkeftiyên dîrokî li qada şer. Niha wekî din Netanyahu çi dibêje? Ev demekî dirêj bû ne axivî bû. Eger sax be û axivî be, eger ne aqilê çêkirî be, gotinên balkêş in. Tirkiye îşê Tirkiye tune bila bitirse. Tirkiye dibêje İsraîla Siyonîst û nizanim çi li pey pîlan û projeyan e û filan û bêvan. Pîlan û projeya ku Tirkiye perçe dike li gorî menfaetê Kurdan e.
çi plan û proje hebe ku Türkiye zayıf dike veya li gor menfaatê Kurdan e. Ême weke netew weke kes heye weke netew fayda me dişkestina Tirkiye'de ye. Her çend 15-20 milyon insan eme di nava Türkiye'de bijîn jî dibe bikaribin aboriyeke xwe ye alternatîf ava bikin, jiyaneke alternatîf ava bikin, karibin xweser bijîn ji ber ku Türkiye ber bi xerabiyê ve diçe, Türkiye ber bi hilweşînê ve diçe. Ji niha ve milletê Kurd dibe tedbîra xwe bigire. Piştî İranê muheqqeq dortê Tirkiye. Türkiye bi vî şeklî mezin namîne. Ne fikirin ku endama NATO'ya ye. NATO jî li holê nemaye. NATO niha formalîte ye. Wateya NATOyê nemaye. Piştî ku Yekîtiya Sovyetan hilweşiya, NATO wateya hebûna xwe wenda kir. Aniha Türkiye êdî bi kêrî Ewropayê jî naye, bi kêrî Amerîkayê jî naye. Çünkü menfaetparêz e. Menfaetî li ku derê ve li wê derê ye. Ji ber vê yekê Türkiye êdî li ser İsraîlê dibe nebe tehdît. Dibe piçûk be. Piçûkbûna Türkiye li gor faydeya me ye. Ew qasa net. Yani mirov li gorî wî xwe amade ke. Vaya em biryar nadin. Vaya Amerika, İsrail biryar dide. Em jê re dibêjin konjonktûra siyasî ya rojhilata navîn biryar dide. Yani ne suçê me ye Türkiye hildiweşe. Me 5 salan hewl da em Türkiye hilweşînin. Me tim got ev rejîma li ser hukûm dewleta Tirkiye îro hildiweşe, sibê hildiweşe. Tim wisa bû. Ama hilneweşiya. Yani me nekarî em hilweşînin. Weke Kurd. Me ambargo danî ser Tirkiye, me malên Tirkan boykot kir, me nekirî, me turîzma Tirkiye boykot kir, me got bila Tirkiye ji aliyê aborî ve qels bibe. Me kir nekir çê nebû. Eger tişta ku me xwest em bikin îro ji aliyê hêzên biyanî ve têkirin vaya tiştekî baş e. Li ber nekevin. İsraîl li ser nakokiyên di nava İranê de jî dibêje li İranê piştî ku rêveberên İranê hatin kuştin êdî rekabet çêbûye di nava rêveberên İranê de em jî weke İsraîl em hewl didin vê rekabetê an derz jî re dibêjin vê derzê hinekî kûrtir bikin. Balkişan ser nîşaneyên hilweşînê yên di nava serkirdeyetiya İranê de piştî Mujteba Xameneî hatiye ser hukm biya rêberê olî hîn derneketiye pêşçavan. Ez ne pişrastim ku niha kî İranê bi rêve dibe. Dibe ew jî nediyare yani. Mujtebahê xwe nîşan nedaye. İranê quweta xwe a çêkirina mûşekên balîstîk bi temamî wenda kiriye. Netanyahu li ser şiyana İranê, hêz û quweta İranê jî axivî ragihand ku Tehran ji hemû wan amûrên ku gev pê çêdikirin hatiye tazîkirin. Êdî Tehran hatiye pecikandin bê bandor bûye. Mecbûr rûxandina pîşesaziya mûşekan gavên pratikî avêtine. İran êdî nikare uranyumê bimeyîne. Mûşekên balîstîk hilberîne. Em bi ser dikevin İran li ber hilweşînê yê dibêje Netanyahu. Belkî jî propaganda be. Netanyahu eşkere kir ku İsraîl bi tena serê xwe êrişî kompleksa Gaza Eselûyê kiriye. Ew jî li parzûngeha Parsa Başûr jê re dibêjin. Li ser îhtîmala guherînên li İranê jî Netanyahu got pirs ev e. Ka gelo derfeta guherînekî çêdibe yan na. Ez bawer dikim hê zû ye em vê nizanin yani. Wekî di jî bahsa êrişên bejayî dike lê tarîx nade. Yani şoreş tenê bi êrişên esmanî nabe. Yani mesaj dide milletê İranê. Dibe eger hûn jî rabin îsyan bikin, piştgirî bidin me wê demê ancak mümkün e. Yani li ser erdê ji me re alîkariyekê lazim e. Biryara dawî di destê milletê İranê de ye. Ji bo ku hûn bikaribin şoreşê pêk bînin dibe hûn bi me rabin. Yani jî ne bi me rabin hûn bi xwe rabin îsyanê. Hûn îsyan nekin hûn vê rejîmê hilneweşînin şoreş çê nabe. Tayyip Erdoğan
Di nava tirsê de ye hevano, îşî tune bila bitirse, Kurdistan muhakkak çê dibe. Ama Tayyip Erdoğan wî çaxê ne li dünyaya. Êdî dijminên Kurdan û dijminê Kurdistanê kîne wê hemî ji niha dikarin bitirsin, dikarin bicerifin. Yani ew dünyayekî bê Kurdistan ne mümkün e bidomîne. 40 milyon milletê me wekî sed sala borî dikare bijî. Di vê dewrê de ew xwesa imkanên me hene, aboriya me heye, êdî diasporayekî me heye, teknolojî ew xwesa pêşketiye, ma milletê me êdî bê serxwebûna Kurdistanê dikare bijî? Nabe yani. Serxwebûna Kurdistanê şert e. Çêdibe yani. Muhakkak çêdibe. Şik û gumana min tune ye. Kuştin jî dibe, wêrankirin jî dibe, dewleta Tirkiye heta niha çawa êriş kiriye ew êrişê xwe bidomîne. Wana hemî gefin, tehdîtin dibe ku di pratîkê de jî pêk were. Wisa ye yani. Heta niha kiriye jî. Ez ji we re tiştek bêjim hevalino. Kurd, Kurdistanê bixwazin jî, nexwazin jî mehkûmê komkujiyan e. Wisa ye. Wextê ku li Şengalê komkujî çêbû, ma Şengaliyan Kurdistanekî serbixwe dixwest? Na. Na. Dewleta Tirkiye berê Daişê da wê derê. Partiya Karkerê Kurdistanê jî gerîla ji li wê derê tune bû yani. Komkujî pêk anî. 5,000 jinê me dîl girtin, esîr girtin, revandin, kirin cariyê ji xwe re. Yani merov wextê ku Helepçe, qira Helepçe anîn, ma milletê Helepçe serxwebûna Kurdistanê dixwest? Na. Ev dijmin in, karakterê dijmin e. Li Rojavayê Kurdistanê, ya Rojavayê Kurdistanê bifikirin. Beriya du mehan komkujî pêk hat. Bi qasî hezar însanê me hê jî dîl esîr di destê çeteyên Tirk û Şamê dane. Ma li wê derê me serxwebûn dixwest? Na. Sibê heta êvarê Rêzdar Mazlûm Ebdî digot em bi Sûriyê re ne, em bi Sûriyê re ne, em dixwazin bibin hevparê Sûriyê ama fayde nekir. Fayde nekir. Çünkü derdê wan ew e pozê Kurda li erdêxin. Derdê wan ew e bi rûmeta Kurdan bilîzin. Türkiye hinek daha hinek kurtir diçe ji ber ku Türkiye ji aliyê fîzîkî ve hebûna Kurdan ji bo xwe xeterê dibîne. Ji ber vê dixwaze asîmîle bike. Her Kurdê ku ji Tirkbûna xwe razî be ew ji mirinê difilite. Li Tirkiye çend sal e? 25 sal e zara me em dibêjin em naxwazin Tirkiye perçe bikevin. Em dixwazin bi Tirkiye re bijîn. Ama na bêfayde. Bêfayde. Komkujiyên mezin pêk hatin divan 25 salê dawiyê de. Hinkî me dest pê kiriye em dibêjin em dixwazin bi Tirkiye re bijîn qira me anî. Tayyip Erdoğan dibe xwedê bike ku cejna Ramezanê ji bo hemû cîhanê İslamê bibe wesîleya rizgariyê û vejînê îcab nake merû şîr û vejî bike. Dibêje rojata navîn niha dikene İsraîla Siyonîst bi sedan bi hezaran mirov qetil kirin bi îzna Xwedê tu gumanê min şikê min tune ku ew berdala vê yekê bidin. Hevano li Tirkiye ji ber vî şerê buhayê mazotê pir biha bû îro jin şikeva. Ez jî hema ji we re pêşkêş bikim. Nûçeyên deqeya dawî hebin ez bînim ser ekranê. Guhernên di buhayê dövîzê de, buhayê petrolê de zêdekirina bajan, bandora xwe ya li ser buhayê sotemeniyê didomîne. Ev şerê li Îranê bi taybetî bû sedem ku li Tirkiye mazot, benzîn biha bibe. Mesela îro 20 adarê ne mazot ji nişkeva 5 lîre biha bû. Bu çi? Litreyeke mazotê li gelek bajarê mezin 7 lîreyê derbas kiriye. Niştiye asteyekî dîrokî. Yani rekor şikandiye. Li Amedê mesela benzîn anha 64.46 TL'ye. Mazot 73 TL 82 kuruş. Yani 74 TL'ye. Mazot li Amedê. LBG jî 32 TL'ye. Ya kovarekî derketiye
li Qamişloyê mutxas ez bi du gotina bas bikim eger hûn bixwazin. Kovara bi navê Soryaz li Qamişloyê bi Kurdî Erebî dest bi weşanê kiriye. Du birayên hev, Dilşad û Hişyar Murad ev kovar derxistine. Soyraz bi hejmara xwe ya yekî wekî 195 rûpel gîj berdestê xwendevanê xwe. Kovar wekî demsalî wê derkeve. Niha hejmara xwe ya yekî Buhar 2026 derxist. Di vê hejmarê de li ser Qamişloyê dosyeyekî hatiye amadekirin. Ji bo sedsaliya damezrandina Qamişloyê paytexta herêma Cezîra Sûriyeyê bi navê Qamişlo, Qamişlî, Zalim dîroka sed salî hatiye amadekirin. Dîroka Qamişlo di dosyaya lêkolînî de li ser dîrok li ser rêwîtiya bajarekî sed salî hatiye seklandin. Ji dîrok heta taxên wê Qamişlo heta kesayetiyên bajarê Qamişloyê cih digirin. Di beşa lêkolînê de sê mijar hene. Mehmed Emîn Sadûn li ser pêwîstiya Rexneyê di pêşxistina Kurteçîrokê de Sultan Osman Oto li ser gava ku Mesî tî dibin çi ji me re dibêje wekî din Sewsên Şêx Bekir li ser Sobartoya Herîm Yusuf nivîsandiye. Di kovarê de hevpeyvîn hene, nivîsên li ser kesayetiyan hene, nivîsên li ser çand û hunerê, li ser şanoyê, li ser sînemayê hatine weşandin. Her wiha di vê hejmarê de çîrok helbest hatine weşandin. Him danasîna pirtûkan jî di vê kovarê de cih digirin hevano. Ez dixwazim bi vê wesîlê cejna Remezanê li we pîroz bikim. Newrozê li we pîroz bikim. Bi vê êvarê Kakşar Oramar mîvanê min e mehê saeta wî diyane kiriye saet 5 yani hevdel gorî saeta Ewropayê. Em pê re bibînin em ê di derbarê Newrozê de van meseleyên li Rojhilatê Kurdistanê de em ê bernameyekî têr û tijî were pêşkeş bikin. Ez xatir ji we dixwazim heta êvarê xatirê we silav rê sevanî.